we bi xêr be temaşevanê hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya dîroka me. Îro mîvanê me hevalekî me yê hêja Kak Reşo Zîlan e. Kak Reşo tu bi xêr hatî. Kak Reşo ez zanim tu di televîzyona de ji kurtejiyana xwe hez nakî lê ez dixwazim pêşî em ji kurtejiyana te dest pê bikin. Tu ji kîjan herêmê yî, tu kengî yan jî tu bixwazî ji dayik bûyî li ku derê te li ku xwendiye? Nizam ez ê kînga ji van pirsê delal xilas bibim. Ez bi xwe ji aliyê Bazîdê me. Belê. Li aliyê Araratê. Û lê ez li Bazîdê bi xwe nehatime dinyayê li Agirê, Qerekilîs hatime dinyayê. Û destpêka xwendina xwe ya destpêkê û her wiha ya piştî ya destpêkê lîse min li vir xilas kiriye. Paşê ez hatime Enqerê. Li Enqerê xwendiye. Enqere çûm xwendegeha bilind ya ji bo mamosteyên teknîkî. Erê. Beşa min makîne ye. Û piştî xwendinê mirov dikarîbû ya bibe mamoste di wê çay jê re digotin Sanat Enstîtûsü. Belê. Yan jî mirov dikarîbû wek polî înjînyor kar bike li gor beşê xwe. Yê min du sê beş hebûn yek ji wê hem makîne bû hem jî mesela çêkirina resmên teknîkî bû. Belê piştî wî min ek ez ji ber sebebên siyasî ji mektebê hatim avêtinê. Min ew xwendina xwe bes sê sal dikarî bezek bikim. Min xilas nekim, nedikar ez xilas bikim û veca problema askeriyê derket. Ez mecbûr bûm xwe li mektebek dî qeyd bikim. Vêca ez çûm min xwe li mektebeke xusûsî ya wa çaxa hê nû bûm li Tirkiyê. Teqrîben sê sal tiştek wisa bû dest pê kiribûn. Özel Yükselişa Enqere. Li wir vêca min ewka xwe beşa xwe guhart. Yükseliş mühendisiyê. Belê. Beşê mühendisiyê erê. Vêca min li wir dev ji makînê berda min dev ji Dest pê kir ew ka mihendisiya avahiyê. Aha, erê. Ew kir û paşê ji ber çûyîna Kurdistana Iraqê ew proje ku hatibû çêkirinê min dev ji xwendinê berda ez çûm û piştre ez hatime Ewropayê. Li wexta tu li welêt bû jî te Gelek karê siyasî kiriye muheqeq. Belê. Mesela yek ji wan em bibêjin ez texmîn dikim kak, dedeko, te belkî kovarek jî derxistiye bi qasî ku ez zanim. Belê. Niha ez tiştê wisa gelek hez nakim lê Lê ji bo dîroka em bêjin wexta yani 50 sal berê 40 sal berê mere paş te here dîrokek e. Lê wek malbat em ji malbateke isyankar in. Kalkê min yek ji serkêşên şoreşa Agriyê bû. Berî Agriyê yek ku li Tendûrekê serî hilda sala 1926 a ew bi xwe bû. Navê wî? Şêx Ebdulqadir. Şêx Ebdulqadirê Sakî Celalî. Belê. Vêca ji ber ku malbat Bêtir jî piştî salên bîstî gelek hatibû perîşankirinê û ji malbata me, ji eşîreta me gelek kes hatibûn surgûnkirinê ji Celaliyan. Ew surgûnî her çar aliyên Tirkiyê jî kiribûn aliyê Tirkan û ew ruhiyeta em bêjin kurdbûnê ji ber kurdbûnê Hatin perçiqandinê me pir baş dizanî. Min bi xwe pir baş dizanîbû. Kalkê min yanî bavê diya min bi xwe di şerê Tendurekê de serî hatiye jêkirinê. Vêca ev çîrokên wiha her tim dihate gotinê û bi wî ruhî em mezin bûn, ruhekî îsyankarî. Vêca ji bo wî ya gava ku hatim Enqerê jî Yek ji karê min ê pêşîn ew bû ku ez bikaribim hindek hevalên Kurd nas bikim. Hingê li Enqerê Kurdên xwendekar gelekî kêm bûn. Ji ber ku ji Kurdistanê pir hindik xwendekar dikarîbûn di îmtihanên xwendinên bilind de bi ser kevin û ji ber wê jî gelek gelek kêm xwendekar hebûn yên Kurd li Enqerê bo nimûne yan jî li Stenbolê yan jî li Erzurumê jî zanîngehek vebûbû. Ji bajarê min wê çaxê derdora 18-20 kes. Li van her sê bajarên mezin, li Enqere, Îstanbul, Erzurum 18 yan jî 20 xwendekar hebin li gorî hesab ke. Nifûsa Qereqîsê hingê tevî hemû qezayên xwe baş te bîram 226 hezar bû. Veca li wa çaxa wak tu bi xwe jî dizanî mirovekî ku eşkere ji xwe re bêje ez Kurd im pir zehmet bû mirov bidîta bi rastî. Gelek gelek bû milet hatibû tirsandinê kesî bi cesaret nedikarî bigota. Lê piştî ku hevdû mirov hevdû nas dikir ew dikir digot ez jî Kurd im. Bi wî awayî me dikarîbû hindek hevala nas bikin. Mesela Kurdên naskirî ê ku navdar ku wê wextê te nas kir yan jî hinek nava tu bêjî ku em niha nas dikin. Ji bajarê min çend kekên min hebûn ku mezinên me bûn û di pirsa 49 de hatibûn girtinê yek ji wan kek Doktor Nacî ye, Nacî Kutla ye û yek ji wan kekê Yavuz Çamlibêl e. Ev herdûk ji 49an û paşê yek ji ji dûr ve dibe mirovê me û her wiha mirovekî ku yanî wek malbat jî em gelek qedr û qîmetekî mezin didin rehmetiyê Mededê Serhat bû. Medet Serhat e. Piştre kekê Yaşar jî min nas kir. Yaşar Kaya. Belê. Û li Enqerê kesên ne ji aliyê min ne ji aliyê Serhedê min nas kirin mesela yek ji wan Turan bû. Şevket Turan. Şevket Turan bey bû belê. Û wekî din Elî Qaraxan bû. Elî Qaraxan. Kesên din piştre ê ku eleqa wan bi 49 jî nebûn. Du sê car ez çûme ba rehmetî Yusuf Azîzoğlu ji ber me gazî şevên Agiriyê dikir wek mêvan û hindek parlamenterên din yên Kurdistanê Recep İskenderoğlu û hindek kesên din ku niha navê wan tam nayne bîra min. Baş e di wê demê de em bêjin tenha te wan wek em ji ber ku em ji malbateke ku em bêjin neheqî zilm û zordestî lê bûye û serî hildane û hûn hatin û tu wek siyaset em bêjin te çi ke em bêjin wek wek nabezin tişta ve min bihîstî ez zanim em bêjin wek te kak hebû dedako hebû berî wê wekî min got te wek kovarek te kovarek te bi xwe kovarek derxistibû wê demê. Belê yek ji karê me yê legal ew bû ku me li ser navê xwendekarên xwendegehên bilind komeleyek danî li Enqerê. Yani komela xwendekarên Agiriyê bû navê ya û ew ê komelê salê bi kêmanî carek şeveke Agiriyê çêdikir û bi minasebeta wê şevê jî kovarek me derdixist bi navê navê wê Tirkî bû Uyanış yani hişyar bûn. Di ez bi xwe du hejmar bû bawer dikim. Berpirsyarê wê bû. Bi Tirkî bû. Belê. Û têda Kurdî jî hebû. Hinek tişt bi Kurdî jî nivîsand bû lê dizanîne ku wek îro gotara keve serî heta binî Kurdî be lê parçe em bêjin yan parçe helbestek yan stranek tiştek wisa hebû. Ew wek sal kîjan sal e? Sala bo nimûne 68 û 69. Berî wiya yek ji pirsên min bi xwe yê herî mezin û wê çaxê ew bû ku min bi xwe her ji berê de qenaat wî tiştî anîbû ku em wek Kurd miletekî cuda ne, eleqa me bi Tirkan nîne. Divê em tena serê xwe ji xwe re rêxistinekî çêbikin. Gava ku hişyariya me bêtir bû û ez bi xwe gelekî geriyam digel yek du sê hevalê min gelekî nêzîk û pir saxlem jî heta niha min hîç tiştek ji wan ewk nedîtiye. Em ketin nav lêgerîneke wisa em bêjin rêxistinek partiyek. Partî hebû Partî Demokratîk Kurdistan lê Ya Faîq Bucax. Belê ya kek Faîq ew jî min ji bîr kes bibêjim ew jî yek ji dostên malbata me bû. Dizanî bi xwe di hilbijartina senatoyê de senato bû yan parlamentê de bû xwe ji Agiriyê namzet nîşan da. Kesekî ne ji Agiriyê û hîç carek nehatiye Agiriyê Qerekilîsê. Di navbera sê çar hefteya de di wextek wisa gelekî kurt de kete hilbijartinê û hilbijartin bi hejmarek gelek biçûk a denga wan da kir. Li di wextekî gelekî kurt de di li bajarê me li der dora hate nasînê, hate hezkirinê. Mirovekî merd bû, cesûr bû ew bû. Gava ku mîtîngên wî çêdibûn ji bo propaganda hilbijartinê bi rastî meydan tijî dibû. Û jî wek malbata alîkarîya wî dikir. Belê, belê. Li hemû qezayên bajêr yek bi yek pêra geriyana propaganda wî kirine. Baş em bê te got ew min ew tespîta ku em bê divê em bi serê xwe rêxistinekî ava kin. Belê ew wek me min got wê çaxê partî hebû ku hingê dizanî Kekê Faîq hatibû şehîdkirinê lê Kekê Seîd bûbû sekreterê partiyê. Ew wan xwe di çerçeveke gelekî teng de heps kiribûn. Di li der dora zanîngehan û xwendegehên bilind de hîç hevalê wan nebû. Hîç yek jî nebû. Lê bes di nav gundiyan de, meleyan de, nav hindek mal axayan de, mal şêxan de ew kê wan hebûn. Hevalên wan hebûn, hatibûn xwe rêxistin ew kiribûn tu bêje xwe bi rê xistibûn. Lê di nav xwendekaran de nebû. Hingê bi ewkekî bi dilekî êş divê mirov bibêje xwe ji entelektuelan, xwe ji ronakbîran û ji xwendekaran û mirovên bîr û baweriyên wan wiha bi çep ber bi çepiyê sosyalîstê dûr dixistin. Ev realîteyeke wê çaxê bû. Vêca ji ber hindê me digel çend hevalan ew pêwîstî dît ku em rêxistinek çêbikin. Vêca çend mirovên ku haya wan ji xebata rêxistinên veşartî tuneyî, program çi ye, destûr çi ye û nizam çi çi ye hîç tuneyî filan bêvan. Vêca her yek ji me pênc şeş kes kes bûn em di destpêkê de ew jî yanî piştî nasîneke dûr û dirêj û lêgerîneke dûr û dirêj em çend kes gihîştin wê qenaetê ku em ê bikarin bi hev re tiştekî çêbikin. Û her yekî me tiştek hilda ser xwe. Bêjin miletên din ka çawa xebatên veşartî ew kirine, bi rê ve birine, partî çawa çêkirine, partî çawa, partiyên veşartî çawa kar dikin, tişmiştê wisa. Û li gor vê, li gor zanîna me wê çaxê me grûpek wisa çêkir bi navê KAK. KAK yanê? Koma Azadiya Kurdistanê. Ev wek sal kî sal e? 67 8. 67. 67. Dawiya 66 destpêka 67. Eger mehsûl tê de tune be ê ku we ava kir hûn kî bûn? Ê ku tu bixwazî nava bikî. Hindek heval hene hê sax in û hindek hevalên me jî hene ku mirine yan jî hatine kuştinê. Ez dikarim tenê navên ku ez dizanim mehsûr nîne çend çend ji wan bidim. Yek ji wan ew e ku bi navê Çeko tê naskirinê Hikmet Buluttekîn ji Qulpê ye. Ji malbatek malbateke gelek welatparêz wek dibêjin ji eşîreta Etmaniye bû. Ew hevalê me bi di bûyera Doktor Şivan de hate kuştinê. Wekî din ji ber ku wî hevalî li ser vê pirsê nivîsiye dikarim navê wî bidim ji ber ku hê jî dijî ew jî Kekê Elî Beykulî ye. Elî Beykulî ye. Û hevalekî din ku ewî bi xwe jî li ser nivîsiye Sirac Bilgîn e. Lê Sirac Bilgîn destpêkê de bi me re bû. Pişt re piştî munaqeşên dûr û dirêj û gelek hereketên ne li gor me ne rast ne di cih de ku tijî bû bi mehsûr û tişmiştê wisa me bi hev re em gihîşte wê biryarê ku digel Kak Sirac karkirin ne mimkun e. Xetereke gelek mezin tê de ye. Ne ku yanê ez nabêjim casûs bû nizan tişt na. Lê li ku livek hebûya, tevgerek hebûya Kek Sirac li wir bû bi xwe bejna xwe ya du metreyî ji sê kîlometre dûr ve te nas dikir te didîte ew tu bû. Û îja ew ji bo me ew ji bo me nuqteyekê gelek hesas bû. Yek du cara jî digel wî hatiye qisekirin. Lê ewî ewk nekir. Ewî guh nedayê. Carekî jî bi tena serê xwe re bû çû konsolosxanayekî bi sefîr mefîr re xwestibû rûne xeber bide tişt mişt wisa bike. Em ji vîya gelekî tirsiyan bi rastî. Baş tê bîra min di civînekê de ku Kak Siraj ne hazir bû tê de me li dervayî ev civîn çêkir. Çend ji hevalên me got ya em ya ew. Yanî hevalekî dilsoz e, paqij e, nizam çi ye filan bi tiştekî dî ye lê ev hereketên wî rîskên mezin tê de hene û em nikarin ev bikin. Em ê piştî şeş mehê dî îfşa bibin. Ji xwe hindek tişt hêdî dî derketibûn derve. Bo nimûne ji ber ku meşhûr e tê behskirinê ez ê bibêjim. Di Enqerê li Ata li ewkê li barajê diviyabû civînek çêbibûya. Enqera Çubuk Barajê. Belê, Çubuk Barajê Enqerê û ev civîn di wextekî gelek kurt de hat belavkirinê. Vêca me biryar standibû ku divê em gelekî veşartî bikin ev. Bi her hal ew ê Gelek mirov bi rêk nexistin, organîze nekirin. Lê însanên ku organîze kirin piranî li di nav xwendekarên Îstanbul û Enqerê de û li dervayî Îstanbul û Enqerê jî mesela hevalên me li aliyê Diyarbekirê û li aliyê aliyê Mêrdînê aliyê Serhedê li wa de hebûn. Dikarîbûn Karê gelekî baş bikin bikin. Xizmetên gelekî baş bikin. Di wê navberî de çend belavok hatin derxistin. Belavokên ku li ser kazê zirav heye ku dibêjin pelûr. Me ev dinivîsand û paşê bi awayê niviştkî di laşê xwe de digerand û her wek ku nivişte ji bajarekî dibire bajarekî din. Wisa her her bajarek her ciyekî yek Û ji desta derbasî desta dibû heta ku hemû kes. Ev rêxistin heta kingî yanî emrê vê rêxistinê çend sal bû? Belê ev hetanî payîza 1969. 69. Tarîx eger tam bibêjim îlona 69. Ew jî girêdayî ye bi çûyîna me ya Kurdistana Iraqê. Wê çaye projeyek hebû ku Kurdên Tirkiyê bi hev re partiyeke nû çêbikin. Ew xebatçî ya Doktor Şivan bû û li ser wê me biryar da ku heta ku biryareke nû li ser avakirina partiyeke nû derkeve em xebata xwe disekinîn. Û me bi rastî jî sekinand. Ji wê rojê heta niha tiştek nebûye. Lê ew hevalên me ku bi hev re bûn, hev du nas dikirin, hevaltî dikirin. Her mane yan li cihê xwe de dîsa danûstandina xwe bi hevalê xwe re kirin, domandine. Vêca ev ê karekî gelekî gelekî baş kir ku zêde nayê zanînê. Dibe ku te bihîstibe ew yek ji Turanîstên hingê gelek bi nav û deng Atsiz, Nihal Atsiz, bendek, meqaleyek li ser Kurdan nivîsîbû. Gotibû biceh min herin ji welatê me hema Herin Afrîkayê bila ciyekî bidin we yan em ê we bikujin ji pismamê xwe Ermeniya bipirsin. Vêca bi rastî em gelek xemgîn bûn li ser wê. Me me got ku divê em tiştekî bikin. Me wek kak cara pêşîn çend kesa me got divê îlla em tiştek bikin. Eva firsat e ku em bikaribin bi vê jî dest pê bikin. Ji ber ku berî wiya tiştek wisa bo derva me nekiribû. Vêca me biryara stand ku em ê belavokekê binivîsin. Ha û belavoka kî kê diqewitîne? Ew awe ye? Belê, belê. Hodrî meydan. Hodrî meydan. Ê ma di binê wê belavokê de gelek navê dijî rêxistinê dijî hene. Belê, bêjim bêjim. Me biryar da ku em belavokek binivîsin, belavokek kurt û ew ê belavokê bi komeleyên xwendekarên bajarên Kurdistanê bidin îmzakirinê. Yanî wek em Kurdên Kurdistana Tirkiyê ji vî tiştî gelek aciz in. Em tehemilî va tiştan nakin. Bi wî awayî me me xwest em tevgerek bikin. Destpêkê de piçek zehmetî hebû lê di nav van komeleyan de hindek heval hebûn ku me nas dikirin ji nêzikayê de dost bûn. Bi saya wan, bi saya welatparêziya wan me dikarîbû em. Eger ez ne şaş bim 19 komeleyên Kurdistanê ê xwendekaran me navyan kom kir, me nivîsî, me belavokek nivîsî. Belavok bi xwe jî em sê kes bûn, komîteyek bûn. Mehzûr nîne ku ez bibêjim yek ez bûm, yek Rehmetî Çeko bû. Hevalek me yî dî heye ku hê jî sax e û di wextekî dûr û dirêj li zanîngehekê kar kir. Niha profesor e û ez bawer dikim teqewut jî bûye. Û ev her sê heval em bi hev re rûniştin me belavokeke gelekî kurt lê bi puxte wek dibêjin me nivîsî li gor zanîna xwe wê çavê. Û dîsa jî hewce ye bibêjim ku me got ku berî ku em vê biweşînin bibin komeleyan em bi yek du kekên xwe mezinên xwe nîşan bidin fikra wan bistînin ka rexneyê wan heye nîne. Yek ji wa du sê nava ku me berê tespît kiribû ew kiribû yek ji wan kek Tariq bû. Tariq Ziya Ekincî. Belê. Me bir şevek em çûn mala wî ya. Me bir me jê re me got kekê tiştek ku hem dikirin. Vêca ewî ew benda Nîhal Atsiz nedîtibû, nexwendibû û ew me dayê. Paşê ev belavokak me hazir kirî. Pir baş tê bîra min kek Tariq gelekî şa bû. Li ku bûye rabûye bireqisiya. Got pir baş e. Fikrek pir baş e. Vêca bêjin ka hûn ji min çi dixwazin. Me gav naxwazin bes fikrek bide me di vê ewkê de tekstê de mehsûrekî qanûnî heye nîne û wekî din yanî em însanên nû gihîştine tu xudan tecrûbeyê tu bikar bi yek bikî rê nîşan got na hîç dest nede tiştekî ev yê wisa derxîn û piştî me dest pê kir yek du sê hevalê dî jî helbet me bi ware ew kir me bi hevalên berpirsyarên Komeleyên Kurdistanê, xwendekarên Kurdistanê da îmzakirinê ew derket û bi rastî jî cara pêşîn hingê di hemû rojnameyên Tirkiyê de li Tirkiyê deng da. Û em piştî wê rabûn helbet me ev kek jî çêkir. Civînek ji bo rojnamevanan me çêkir. Wê çaxê jî yek du sê rojnameyan behs kir û em rabûn çûn ba Partiyên siyasî yek ji wan CHP bû. Înönü ew ka wî nebû, wextê wî nebû lê em çûn ba Ecevît. Me Ecevît dît ew kir. Lê Ecevît gerçi me berê ve ji berê de dizanîbû ku rewşa CHP çi ye. Li gor zanîna xwe wê çaxê dersek bi têra xwe da me. Mesela ew kir, mesela Ew wê çawa wisa digotin, Rojhilat. Mesela şerqê ne meseleke etnîkî ye û nizam çi ye filan bê we. Ji ber mesela feodalîtê ye û nizam çi ye. Ev feodalîzm meodalîzm nebîne û ji aliyê aborî ve pêş ve here tiştek namîne tişmiştê wisa ye. Me wê çawa du sê ew di du sê nuqta me me bersivayî da gelek aciz bû. Paşê em rabûn û derketin. Lê wek min got ew ê deng da bi rastî. Baş e piştî wê em bêjin ew we tiştekî din kir ser navê kakê? Bawer dikim sê yan çar belavok derketin. Belavok derxistine. Baş e ev îcar em bêjim ez Dedeko di Dedeko de rola te çi bû? Belê ez yek ji damezrînerê Dedekoya Anqerê me. Ê Anqerê belê. Vêca mesela Dedeko jî ez bawer dikim divê mirov Dûr û dirêjayî piçek behs bike ji ber ku hindek kesan nivîsîne bes hindek aliyê wê gotine yan jî hinekî mubalaxe kirine û hinek tiştên ne rast li ser xwe hesibandine ew kirine. Ez bawer dikim ez pir bi rehetî dikarim bibêjim ku tesîra kakê pir mezin bû di danîna Dedekoyê de. Ji ber ku gava ku pirs ji ku dest pê kir. Tesîra tîpê ew tedî piştî kongra çara dibe grûbek veqetiyan ala. Kongra çara gelekî dereng bû. Gelekî dereng bû aha. Vêca ev pirs ji kîngê dest pê kir? Çend hevalê me yê kurd hebûn ku bo nûbûne kekê Orhanê rehmetî, Orhan Kotan. Kekê Zülküf, kekê Mumtaz. Mumtaz Kotan. Evana di FKF'yê de bûn. FKF, Fikir Kulüpleri Federasyonu. Federasyonu dibêjin. Ewa rêxistineke gencan ya pir nêzîkî tîpa wê çawa Partiya Karkerên Tirkiyê. Tirkiyê erê. Û ew ke kulîbeke sosyalîst bû, fikrên sosyalîst belav dikir di nav gencan de bêtir. Bes. Endamên wê wê rêxistinê xwendekarên zanîngeha bûn, xwendegehên bilind bûn. Vêca ev hevalên me li wir sosyalîstî dikirin. Mesela kurdî û filan bêvan jê dûr bûn. Heta carna ez bi xwe ku gava diçûm ya îşê kurd çi ye çi ye li vir wisa henekê xwe ji me dikirin ew dikirin. Du sê cara min û rehmetî Keke Orhan me bi hev re munaqeşe jî kiriye lê piştî sala ji min re gotiye gotiye Reşo gotiye xwezî aqlê me yê wê çaxê serê me nebiye. Bi her hal ev bû. Problem di FKF'ê de derket û hingê li Tirkiyê di tevgera sosyalîst de du cereyanên mezin hebûn. Yek mesela aliyê sosyalîstî bû, şoreşa sosyalîstî bû, a din jî şoreşa mîllî bû. Yanî divê Tirkiye berî her tiştî ji bin pençê emperyalîzma Amerîkayê xilas bibe bi welatekî serbixwe û nizam çi û paşê şoreşa sosyalîzmê piştî wî dibe nizam çi. Lê lê fikra şoreşa sosyalîzmê ew bû ku divê her yekser şoreşeke sosyalîstî bê kirinê, nîzameke sosyalîst bê danînê. Mesele di vir de bû. Ev ên ku di fikra di de bûn helbet gelek ji wan ji Kurdan re ne başî bûn. Dijminê Kurdan jî bûn heta. Vêca ew xurt bûbûn ketibûn nava FKF. Û hêdî hêdî FKF diket destê wan. Ji xwe piştî wextekî kurt kongre kete destê wan ji dev genç filan bi wan çêbûn dizanim. Îca ev hevalên me jî ek bûn hatin cemidandinê û dûrxistinê û tişmiştê wisa û ji nişkê ve li ba van ewkek peyda bû. Lêgerînek bo pirsa kurdî. Helbet pirsên dî mezintir jî di tîpê de dest pê kiribû. Li wir jî lêgerînek hebû, ewkek hebû. Ewkekên me yê ku wê çaxê di tîpê de bûn, ewan bi xwe jî dest pê dikir ev pirs vê pirsê munaqeşe bikin ji ber ku di nav tîpê de hindek mirov hebûn ku gelek bi nav û deng meselan bêjin Behîce Boran. Gava ku te bigota Kürt sosyalîst e ya aciz dibû. Li ku bûye serê xwe li dîwara xista. Yanî sosyalîst e. Yan jî mirovê TKP wê çaxê bû nizam çi bû. Ev tiştekî gelek normal e ku gava ku Kurd dibe sosyalîst jî divê îllahî nebêje ez Kurdê sosyalîst im. Ez dibêje yekî Tirkiyeyî yê sosyalîst im yan jî Tirkiyekî sosyalîst im. Ew şovenîzm di navan de jî xurt bû. Vêca ev ê tesîr li ser me hemûya kir. Û baş e vêca rêxistinek ku bikaribe pirsa Kurda yan jî li gor gotina wê çaye pirsa şerqê bikaribe Doğu Sorunu bîne bîne ziman. Lê hewceyiyek hebû ku em bikaribin di haletê wisa de em bêjin gava ku em bikaribin dengê xwe bixwazin derxînin divê îlah em li cîkî bicivin hev yanî ji ber wê bû ku diviyabû rêxistinek çêbibe. Lê hevalên me yên KK wê çaxê pir sar li vê meselê dinihêrîn. Ji ber ku digotin li pişt vê ewkek heye, palpiştek heye, destekek heye, ew jî hevalên me yê tîpî, kekên me yê tîpî filan bêvan dixwazin niha tiştekî bikin. Mesela kurdî bi komeleyek dîsa bi tîpê ve girêdayî çêkirin nav kurda de. Ji ber hindê ew munaqeşe her ku diçûn dirêjtir dibûn. Lê pişt re yek du sê kesên ku em bêjin min navê wan dan û hindek kesên din ku yanî êdî fêm kirin ku divê Kurd jî xwe bi rêk bixin. Bi wan re ewkek çêbû munaqeşek di navbera yek du hevalên me û wan. Û pişta civîneke mezin çêbû li ewkê li Enqerê di ewkê de Akademiya Îqtisadî û Ticarî ya Enqerê û wê şevê em gelek kes bûn. Li wir çend şertên me hebûn. Helbet ji hevalên me em du sê kes di wê civînê de hazir bûn. Lê ji bilî wiya jî hindek hevalên me yê alîgir hebûn, sempatîzan hebûn ku di wê civînê de bûn. Ew jî hazir bûn. Ew ew hate xwestinê. Yanê eger hûn bixwazin rêxistinekî çêbikin ku bibe alîgirê tîpê em tune ne. Lê eger hûn bixwazin. Em rêxistinek çêbikin ku bi rastî serbixwe be û ji bo pirsa Kurda be ser sera ser çava. Divê ev keda divê garantiyek hebe. Piştî munaqeşeyên dûr û dirêj ku hemû kesî fêm kir yanî yek faydeke gelekî mezin di ew keda heye di çêbûna rêxistineke serbixwe de heye û tiştê dî prensîpî me li hev kir ku divê em dest bi xebateke wiha bikin û me dest pê kir. Hejmara wan niha nayê bîra me ez bawer dikim derdora 20 20 kesî bêtir bûn. Heval hatin dîtinê. Me cara pêşîn li Enqerê DDKO çêkir. Piştî me hefteyek yan deh roj li Stenbolê hat avakirin. Lê ji aliyê organîk ve me got ku divê bi hev ve negirêdayî bin. Ji ber ku rewşa hiqûqî hebû. Bi vî şeklî ew bû, bi vî şeklî DDKO hate danîn. Eger KK wê çaxê îsrar nekir di vê meselê de, me xwe nedida aliyê wan, Îhtimal e bi awakî dî tiştek bihata çêkirin. Ez nabêjim çê nedibû, lê îhtimal e bi awakî dî çêbûbûya. Lê wiha bêhtir baş bû eger tu wa wan lîsteya jî temaşe bikî, lîsteya Enqerê bi taybetî tu bibînî ku bi rastî ji her aliyan însanên cuda cuda hene. Wê çaye fikrê wan lîberal, sosyalîst, ne sosyalîst hebûn di vê meselê de. Paşa 71 tu derket der. Dîsa em tên îcar tu çû Kurdistana Iraqê, ji Kurdistana Iraqê paşê tu derket derve. Tu çû ku derê? Ez di hefteyeka de derneketim. Na, aha, tu. Ez payîza 1969 de derketim. 69 de derket. Belê. Hingî wek min berî niha got, ez wê meselê naxwazim zêde bikolim ji ber ku dest pê bikim divê dûr dirêje bibêjim ji bo korona hîn. Na ji ber ku dixwazim em vegerin Ewropayê. Belê noqteyekî bibêjim. Weça ev proja ku kak Doktor Şivan ev kiribû bi pêşniyara wî hatibû. Me jî wek kûk kûk dibêjim bibore kak ew pişt didaye. Ji kakê em du heval ez û Çeko me biryar da ku em em digel kak Doktor Şivan biçine Kurdistana Iraqê. Û payîza payîza 69 dawiya meha Îlûnê em bi rê ketin çûn Kurdistana Iraqê derbasî Kurdistana Iraqê bûn. Wisa tê bîra min yan yek yan jî dutiyê meha deha bû em gihîştin Kurdistanê, Kurdistana Iraqê û pêşê li mintiqa Behdînan bûn li ba berpirsyarê herêmê bêtir rehmetî Esad Xoşewî bû. Wextekê çend caran bû mêvan ba rehmetî Îsa Siwar berpirsyarê Liqê Mûsilê Nehman Îsa. Û lê bêtir em li man li Qumriyê û piştra ku ji Gilalayê xeber hat ji merkeza partiyê em çûn Gilalayê, çûn Navpirdanê û li wir bi merkeza partiyê re rûniştin. Merkeza partiyê tu dibêjî partiya. Partî Demokratîk Kurdistana Iraqê. Ya Iraqê erê. Û li wir digel endamên polîtbîroyê civînek hate çêkirinê. Sebebê hatina me me ji we re got. Me got yanî em hatina cara pêşîn xizmetê bikin. Lê em Kurdê Tirkiyê ne, em dixwazin ji tecrûbeya wê jî îstîfade bikin. Bes armanca me ew e ku em ne qaçax in. Eva doktor e, ewa nizam çi ye, ev ya xwendekar e, dev ji xwendina xwe berde hatiye bi ruhekî paqij. Hûn dikarin bidin pirsînê jî, ji xwe dane pirsînê jî bi rastî. Û em pare jî ji we naxwazin. Dixwazin bes xizmetê bikin. Lê ji bîr nekin Kurdê Tirkiyê ne, em dixwazin ji van tecrûbe îstîfade bikin. Rojek ji rojan eger merc û şeraît dest bidin, em dixwazin rêxistinekî ji bo Kurdistana Tirkiyê çê bikin, hemû Kurd bikar bin tê de beşdar bibin. Û me Mela Mistefayê Rehmetî dît. Paşê Hevalên me hatin parvekirinê, dabeşkirinê. Kak Doktor û Çeko ew ev çûne aliyê Behdînan, aliyê Qumriyê. Qumrî wê çaxê merkeza leşkeriyek bû. Rehmetî Esad Xoşe bû. Soro bi ew kêra, Soro bi Ezya Kiragî re çû aliyê Herêma wî ya eskerî ez mam li li Navpirdanê û cihê min jî îzgeh bû, radyo bû. Radyoya Kurdistanê, Dengê Kurdistanê. Te li wê jî kar kir radyoyê? Belê. Çend mehekê me kar kir û heta ku yazdehê Adarê hate îmzakirinê. Yazdehê Adarê hate îmzakirinê Kurd û Ereb li hev hatin. Şahiyeke mezin bû. Newrozeke gelekî mezin ku cara pêşîn bû min bawekî azad Newrozek dît. Wê salê çêbû û ji xwe li gor lihevhatinê jî diviya bû radyo bihata girtinê. Piştî Newrozê çend rojekî din ez bawer dikim dor dawiya meha sisiya bû radyo hate daxistinê. Her çendî planek hebû ji bo xurtkirina radyoyê lê ew hemû dane sekinandinê. Bes biraderekî berpirsyar ma li wê derê ji bo ku lê binêze ki tiştek nebe. Û êdî tiştekî ku min bikaribiya nebû. Ji aliyê fikrî ve jî min û hevalên xwe me li hev nekir. Em du kes hevalê dî endamê Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyê bûn. Ewî hevalî jî wek nekir, qebûl nekir û ez em du kes destpêka avakirina Partiya Doktor Şivan de em veqetiyan. Û ez ji naçarî mam çend meha li ewkê. Pişt em biryar da ku ez derkevim. Bele û rehmetî Seyda Sara Yûsufî wê çav berpirsyarê min ê siyasî jî bû. Ji ber ku pêşmerge otomatîkî dibûn endamê partiyê jî. Bi alîkariya wî ez pasaportekî Iraqî wergirt, ez derketim derve hatim Berlîn. Tu hat Berlînê? Bele. Tu Berlînê çi qasî ma? Li Berlînê bawer dikim şolê du sal û du meh tiştek wisa. Li Berlînê fealiyetên te yên em bêjin çi rewşenbîrî be çi siyasî be te çi kirin bêjin? Li Berlînê wê wextê heye du sê rêxistinên. Li Berlînê wê çaxê rêxistinên heyî yek em bêjin çarçova mezin da ji bo hemû Kurdistaniyan Komara Xwendekarên Kurd li di Ewropayê bû. Du du liqê partiyê li derve bû. Ji re digotin rêkxirawî partî li li derve welat. Û ya siya ji bo Kurdê Tirkiyê Bahoz hebû. Bahoz wek nav rêxistin bû. Belê rêxistin bû. Vêca ev her sê rêxistin hebû. Û yê min ji ber ku min ji berê de Kak Hemreş nas dikir. Ez hatim Berlînê min ew dît. Ez mam li Berlînê ji xwe. Û bi wî awayî ji ber ku min ji berê de ji hevdû nas dikir hê berî ku ez wî bibînim jî li Enqerê danûstandina pê re hebû. Û ji min re got ku dixwazim tu bi me re bî. Ji xwe baş e. Ez payîza 69 dawiya payîzê bû. Yani meha deha meha 11 tiştek wisa bû. Ez bûm endamê Bahozê. Û ji wê tarîxê heta. Yani Bahoz rêxistineke wek partî bû. Yani rêxistineke ji bo. Bahoz vêca bo te behs bikim. Yani kurta wexta me kêm e. Ez ê zû zû bibêjim. Berî her tiştî ev xebatek hebû ji bo danîna komeleyekê. Ji ber ku broşurên Bahozê hene. Belê. Komeleyek yan partiyekî ji bo Kurdên ji Bakur, Kurdistana Bakur. Bo nimûne cara pêşîn di sala şêst û sisiyan de li Munîhê civînek çêdibe û li vir komîteyek ji sê kesan tê danînê û ev komîte tiştekî dide ber xwe. Divê bixebite ji bo ku li li derve Rêkxirawa Rêxistina Partî Demokratî Kurdistana Bakur ava bike. Vêca piştî wextekî kurt dîtin ku nabe, ji ber ku sala 63 de partî tune bû li Tirkiyeyê. Yek ji wan. A du dua piştî du salekî din sala 65 vêca li Stuttgartê civînek çêdibe. Û 12 kes tiştek wisa beşdar dibin di vê civînê de. Piranî jî xwendekar in yan jî xwendina xilas kirine. Û li wir munaqeşe dikin ku rêxistinek çêbikin. Rêxistina yan jî komela xwendekar û karkerên Kurdên Bakur. Her kes dibêje baş e lê tu karek nayê kirinê. Tu karek nayê kirinê heta. Li wir jî birya tê dayîn yê ku kovarekî derxînin. Dizanî Hemre Reşoyê Rehmetî Hêviya Welat derxistiye, Hêviya Welat wê mebestê hatibû derxistinê. Lê piştra ji nişkê ve navek derdikeve Hevra. Belê. Hemreş destpêkê de sala 63, 65 bi va civînan re bû. Ew ji vê rewşê ne aciz bû yan da pirsîne çima, kî, çawa, çima wiha bû. Kesî ew nekir. Tiştê ku xuya dike ku hindek hevalan hemreş derxistin derve. Îcar li ser wê ew bi xwe xebatekî dike di sala 68an Bawer dikim eger tarîxî jî tam ek bikim 21 meha nehan. Belê. Enteresan e civînek li ew kê çêdibe li Mayorka. Mayorka. Belê. Mayorka İspanyayê. Erê. Û di wê civînê de sê heval beşdar dibin. Mixabin hersek jî niha tune ne. Yek ji wan Hemreş e, yek ji wan Kekê Çeloyê Rehmetî ye, karkerekî me bû ji aliyê Batmanê. Xwendina wî melatî bû. Lê mirovekî heta tu bibêjî qenc bû, baş bû, welatparêzekî pir baş bû. Hevalek me yê dî dîsa ji Batmanê bû, Kekê Ubêd Şevkar. Ev hersek du karker û Kek Hemreş evana rû dinin. Eva destnivîsara wê civîne ku wê çavê biryarê distînin ku rêxistinek wiha çêbikin destûra wî de ev tişt hebe. Tarîxa wê jî 21 ne 68 Mayorka. Û di binî de îmza her sê ka heye ku wek ku qewl didin hev vê rêxistinê dayîn. Ev yanî rêxistina Bahoz yan? Belê, ew ya Bahoz e. Sala 68. Nîşanî çikê bidim kamerayê. Li ser vê Bahoz tê çêkirinê. Ev yanî li Mayorkê, li Mayorkaya İspanyayê dicivin ku ev partî ev erê. Piştre dest pê dikin di nav karkerên Kurdistana Tirkiyê de. Wê çax xwendekar tune bûn. Yan çendek hebûn bi ew kê re bûn. Ew grûpa ku me behs kir gava dî. Hemreş bi xwe bi hinek bi hinek re qise kiribûn lê qebûl nekiribûn. Û Hemreş êtir êdî kete nav karkera ji nav karkera heval peyda kirin. Û wexta ku ez hatim payîza Ku ez bûm endam ku tu dî piştî min dizanîbû ji ber ku ez ketime komîteya berpirsyar jî. Wê çaxê li çend bajarên Almanyayê liqên vê hebûn. Rêxistineke dizî bû. Nehênî bû, ne eşkere bû. Bo nimûne wê çax li Berlînê, li Münsterê, li Kölnê, li Bonnê û li Çekoslovakyayê. Okey. Komîteyên vê liqên vê hebûn. Wek min got bêtir di nav karkeran de ev dikirin. Karkerên me wê çaxê jî însanên gelek qenc bûn. Dixwazim tiştekî bibêjim ji bo ku keda van însanan neyê jibîrkirinê. Mesela gava ku sala 68 Kekelçî wan hevalên wan hatine girtinê şandin girtîxana Antalyayê. A Partî Demokratî Kurdistanê Tirkiyê ya berê Seîd Elçî wan. Vêca ev karkerên me wê çaxê di nav xwe de radibin para kom dikin li wextekî kurt de. Ji ber çi? Ji ber ku hevalek wê çaxê dixwaze here welat. Wa çaxa danûstandina bi welat re ne mimkun bû. Salê carekî ya yek diçû yan jî nediçû. Ew însanê ku diçû jî divê însanek saxlem be tu bikaribî tiştekî pê re bişî. Firsetek wisa peyda bûbû, hevalek dikir di wextekî gelek kurt de here. Di wextekî gelekî kurt de di notek wan kê kazê berê de min didîtî ez ne şaş bim 3500 lirayê wê çaxê dibin li hepisxaneyê teslîmî Hevalên kek Elçîwa dikin, kazek bi îmza jî jê distînin. Vêca çawa çûne, çawa ew kirine tiştekî dî ye helbete. Lê dixwazim bibêjim yani wê çawa bi rastî hevalên ku ew dikirin karker bûn, gelek cara kes qîmet nedida wan ew nedikir. Di wextekî kurt de dikarîbûn însanên ji bo doza miletê xwe bifikirin û alîkariyek piçûk bidin wan. Wext kêm ez ê mecbûrî kurt kurt em bêjin baş e Bahozê kovarek jî derxistine were piştre. Bahoz destpêkê de bes belavok derdixistin bi çend zimanan bêtir almanî û carna bi îngilîzî lê bêtir bi almanî bû û lê dişande hemû seferatxaneyên welatan hemû rojnameyên almanî rojnameyên dinyayê û bi awakî înformatîv ew Înformat kirin. Baş e piştre kovara Rabûnê ye ew eleqa wê bi Bahozê? Belê sala 1973 3. Ya sê ya çar e. Ji bîram çûbû. Wê çaxê wek kovar hate derxistinê du hejmar derket. Sebeb ew bû ku ji aliyê malî ve pare nebû. Lê Bahozê çend kitêbê dî derxistin. Çend broşur çûştî û sedî derxistin. Yek ji wan belê ji bilî wî ya broşurek ku wextekî dûr û dirêj li gelek ca referans bû bi îngilîzî derket. Ser navê Kurdistan Kurd bibire Kurdistan û Tevgera Neteweyî ya Kurdan. Bi wî navê bi îngilîzî û paşê ewa bû swêdî jî. Ew broşur meşand hemû kitêbxaneyên dinyayê û polîtîsyenên ku bi nav û deng têne naskirinê, sefaretxaneyan e. Wexta me pirindik ez ê ama wa got, Hevra û Ronahî, tu eleqa te pê hebû têkiliyek te pê Na, ew koma nebû, yanî min dizanîbû kî ne çi ne. Lê tiştek heye, madem te pirsî ez divê ji bo te bibêjim. Wexta me hindik ji bo gelek tiştên mane. Me wek bahoz. Me dixwast em danûstandinê bikin, bi hev re tiştekî bikin. Gava ku ronahî derket, wê çayê me nivîsareke resmî ji we re şand. Me got ku em hazir in bi her şeklî alîkariya we bikin. Hîç daxwazek me dî jî nîne. Û pişt re ji ber ku ewan dîrekt bersiv nedidan, hewqasî bibore lê mecbûr im bibêjim ez bilind bûn û hemû caran Ne ji bo me dîrekt lê ji bo der û dora digotin ku Hemreş casûs e û kevneperest e û nizam çi em kesê casûs çimiş wisa re kar nakin. Baş e bawo tiştê ku sabe resmî bibêjin ji bo ku em bizanibin. Nebû bêca ev bû sebebek ku di nav me de minaqeşeyek dest pê bike. Hemreşî bi xwe wextekî gihîşte wê qenaetê ku sala 72 payîz Di kongrê de got gelî biradera ez dibînim ku yanê li ser min ew têne kirinê. Ez ê wek dostekî we rûnim li malê. Dev ji xebatê rêxistinî filan bêvan berdidim. Lê hûn çi dixwazin ez alîkariya we bikim. Û dibe ku hûn bi vî şeklî bikarin hevrayê re tiştekî bibin serî. Û wê çaxê Yani ji ber ku daxwaza wî biraderî bi xwe jî bû, me tiştek wisa ew kir, me tiştek wisa qebûl kir û nameyek jî ji wê çaxê ji Ewkê re hate şandinê. Ji hevrayê hate şandinê û yekser em dibêjin dibêjin yanê em hazir in hevkarî bikin, tevkarî bikin, bin yek û nizam çi û filan bin bêyî ku tiştekî bixwazin. Lê bersiva vê ji tu cara nehatiye dayîn. Heta sala heştê, sala heştê weça yekbûn û pale û paşê ev biraderên derdora hev re wê çaxê li Almanyayê civînek çêkirin li ser daxwaza yekbûnê. Wê çax hate pêşniyar kirin ku hevkarî tevkarî tişmiştê wisa bibe. Wekî din danûstandinan pê re nebû. Ez ê hema tenê wiha navayê jî bêjim. Kovara Pale. Belê. Pale piştî ku piştî ku 77 de Bahoz bi kongreyekê xebata xwe da sekinandinê bi temamî. Belê. Û ew hevalên ku di Bahoz de bûn, Bahozê de bûn, derbasî Pale bûn. Pale wek rêxistineke nû hate avakirin. Wek rêxistineke nû. Û pişt re ew jî divê ez bibêjim Pale biryarek stand piştî lêkolîneke dûr û dirêj ji ber ku digot îllahî divê milekî me li welat hebe, xwe bi Partî Demokratî Kurdistana Tirkiyê ve girê da. Partî Demokrata Kurdistana Tirkiyê ji wê çaxê di nav ewkê hejekê de bû. Hindek hevalên hevalan bi navê Kûk ew kiribûn partî xistibûn destê xwe jî û hindek kes jî ji partiyê hatibûn dûrxistinê lê paşê ji wan ew ew nav li xwe kiribûn. Vêca em me me resmî girêdana xwe bi partiyê re kir wek yanê. Wekî hevalê wa yê derve. Lê yekeyeke serbixwe. Bi temamî serbixwe. Û piştre partiyê bi xwe biryarek da ku min û rehmetî Zaza, Nuredîn Zaza bike nûnerê partiyê. Me wextekî dûr û dirêj nûnertiya partiyê kir derve. Partî Demokratîk Kurdistanê Iraq. Na. Na. Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiyê û Kûk. Û Kûk. Belê. Ê Nuredîn Zaza. Belê. Min ew nizanîbû. Hevalekî berpirsyar ji partiyê hatibû. Digel wî hevalê em rabûn çûne Lozanê. Me rehmetî doktor dît, me mesela me jê re got. Ew wî qebûl kir. Got ku her çendî dilê min ji siyasetê reş bûye, lê dilê min her tim ji bo Kurdistana Tirkiyê bû. Ez qebûl dikim. Xizmetek ji destê min be ez ê bikim. Qebûl kir. Ez bi xwe mam hetanî sala 81 piştî 81 min dev jê berda. Yani êdî eleqa min bi siyasetê tişt mişt wisa. Tenê ma wek navê dimîne paşê Stîme Kurdistan we derxist bi Almanî. Belê rêxistina Pale kovarek derxist bi navê Pale. Pale. Du zimana Tirkî û Kurdî û paşê projeyek hebû ku kovarek bi Almanî derxîne. Ew jî. Vêca ew hejmara pêşîn ya ew kê bû ya Pale bû. Bi Almanî Stîme. Stîme Kurdistan bi mana dengê Kurdistanê. Dengê Kurdistanê erê. Û Ji bilî wiya jî planek wisa nebû lê tiştekî tesadufî bû kovareke zaroka. Kulîlk. Kulîlk. Zanî yekem kovara Kurda ye ya zaroka. Eger tu em bibêjin ya dewra Mehabadê hesab nekî yek ji wan yekem e Kulîlk û paşê Kurmancî e û paşê Baş e madem te behs kir ve ji bo te jî bibêjim. Ez bawer dikim yekemîn kovar e. Di tarîxa hemû kurdan de bi destê zaroka hatiye hazirkirin. Hejmara pêşî. Belê. Û yek ku piranî keda wî tê de hene ew kirin. Zarok in. Zarok in. Niha maşallah ne zarok in 30 35 salî ne. Qêrîn ew jî piştî wê we derxist. Di nav ew kê de di nav pale Di nav pale de problemek mezin derket. Problem ji hindek aliya ve bi ekê ve bi kûkê ve girêdayî bû û hindek kesên ku hatibûn derva vêca Wan êdî piştê salên heşteyê ne bêguman. Berî heştê hatibû ew hinek teşqele di nav rêxistinê de derxistin û ewî dixwest ser navê kûkê tiştekî bike bêyî ku selahiyeta wî jî hebe nizam çi lê Hindek problemên ku di nav me de heyî wê ça rê da ku ew çend kesa ji hevalên me li derdora xwe kom bike ew bike. Gotin ku ev pale male çi ye divê ev navekî ew ke nizam çi ne şoreşgerî ye ne nizam çi ye. Li gora ku xwe dixwest tiştekî çê bike pêşniyar kir divê riya şoreşê ya nizam dengê şoreşê ya nizam çi şoreşê tişt miştek wisa bê derxistinê. Nebû biryar hate standin ku pale bê sekinandinê. û kovarek dî derxînin. Paşê di nav xwe de rûniştin ev kirin. Qêrîn, biryar dan ku qêrîn bi min yanî navekî bê mana ye. Paşê paşê te di avakirina berbangê de te cî girtiye, kovara Federasyona Komelên Kurdistanê li Swêdê. Te bergeh li gel Kak Nacî û gelek kesê dî we derxist. Ji ber ku vana kurt kurt diçim û di gelek kovar û rojnameyê Kurda de te nivisandiye û çî kiriye. Ji ber ku ez dixwazim dîrek yekser werim ser Di avakirina Federasyona Kurdî de jî te yanî rolek te mezin heye. Li Uppsalayê beşê Kurdî heye. Belê. Ew çi ye? Rola te di wir de çi bû? Lê wexta me pir hindik a. Belê. Baş e ma yek du gotin li ser mesela federasyonê. Erê. Ji ber ku ez wê çax nûnerê partiyê bûm û me wisa biryar dabû ku divê Gelek tişt ji aliyê min ve here û ez divê alîkarî bikim ji bo danîna federasyonê. Û hingî ji me hatiye em pozîtîf bûne. Di gel ku wê çaxê şerê me pir dihate kirinê. Em bûbûn casûsê siyasî, em bûbûn paşverû nizam çi jî. Me guh neda wa tişta. Bi rastî jî em gelek kêfxweş in ku federasyon heye. Va emrê bû 20 û çend salek. Wek siyaset em jî tê de hebûn wextê ya. Belê. Em jî hebûn û gelek aliyê dijî hebûn. Qede bû, özgürlük bû, rizgarî bû, ala rizgarî vana kiştê de hebûn lê hiqûq bû erê. Belê. Heçî mesela ew ke zanîngeha Uppsala ye. Erê. Ew di destpêka salên nodî de biryar dan ku ev bikin kursiyeke kurdî ava bikin ji bo ku gelek xwendekar hebûn dixwestin zimanê kurdî bixwînin lê wek kursiyeke serbixwe. Ew wê çawa hate danîn ji ber ku Kak Ferhat jî li Uppsalayê ewî belê di beşa Îranî de dixwend û dixwest doktora bike. Bi wê munasebetê hêdî hêdî karê dersdanê jî dane wî. Berî wî ya di sala 84 û 50 de li Stockholmê bi rêya Zanîngeha Stockholmê biryarek hat standin ku beşeke Kurdî serbixwe Di xwendegeha bilind ya mamostetî de bê vekirinê. Ew ji hetanî sala 91ê hebû. Hingê Kek Ferhat jî di wir de ders dida, min ders dida. Yanî mamosteyên kurdî dihatin Belê, perwerde dikirin, belê. Ev beşa kurdî li Uppsalayê heta niha jî heye. Bi wext re zêde bû. Niha jî hetanî çar kursan mirov dikare bixwîne. Yanî çar cara 30 puan dike 120. Teqrîben sê sal û dibe çi dibe? Na dike du sal. Du sal û du sal. Vêca dizanî sîstema tê guhartin. Lê mixabin ew ke mixabin zêde kes nînin ê ku kurdî dixwînin li wir. Ê ku dest pê dikin jî piştî wextekî kurt dev jê berdidin. Du deqê me maye. Tu her wiha tu di heyeta îdarî ya enstîtuyê de yî û tu yek tu berpirsyarê civînên kurmancî jî. Kurmancî hema pir kurt a deqeyekê behsa civînên kurmancî û gihîştiye kîjan nuqteyê niha û bi qasî bihîstiye ku hûn ê wek ferheng jî çap bikin. Belê. Bi xwedê deqeyekî de kurmancî nayê behskirin em. Lê kurmancî. Çend sal e civînê we hene? Ev nêzikayê de dibe 23 sal e. 23 sal in civînên kurmancî bi rêk û pêk dikin. Belê. Salê du cara, her cara yek hefte. Û heta niha çend hejmarên kurmanciyê derketine? Hûn rojnamekê jî derdixin. Berî berî çend rojekî hejmara 42 da şandine bo çapê. Belê. 43 di hazirkirinê de û 44 45 jî divê wextekî kurt de bên derxistin. Û ferhengek jî we hazir kiriye? Û ew ferhengek berê ji 20 hejmara ewkek berhevokek hatibû çêkirinê. Niha ji 40 hejmaran berhevokek hatiye çêkirinê. Bi fihrîst dike li Stenbolê çap bibe. Weşanên Avesta û. Belê Avesta digel digel orijînala wê û her wiha ewkê îndeksa wê. Ku bi çend zimanî ye, bi kurdî tebe, tirkî, fransî û îngilîzî ye. Pişt re me dil heye ku em wê li Kurdistana Iraqê jî çap bikin, vêca erebî lê zêde bikin. Kaka ço wexta min pir hindik ma, tu zewicî yî? Belê. Çend zarokê te hene? Min çend zarokê ez carna hejmarê wan jî bîr dikim. Pênc zarokê min hene ez bînim. Navê wan? Navê wan. Nayê bîra te. Na ew hewqas jî na. Lezgîn he, Gurgîn, Bengîn, Robîn û paşê Solîn. Ez gelek spas dikim tu beşdarî vê bernama bû lê dawiya bernama xwe de em tim bi me îca kirî edet em ji mîvanê xwe daxwazekê em bibêjin tu kîjan stranê dixwazin em ji te re lêxin. Ez Ji stranek heye ku gelek jî hez dikim ew jî Bêrîvanê ye ewa ku Efoyê Esed di radyoya Rewanê de digot. Tu şêr bî, tu mêr bî, tu qewlê xwe bînî cîh ew ê stranê lêxîn. Baş e gelek spas ku tu beşdarî bernama me bû. Belê li gor bi daxwaza Kak Reşo bi strana Bêrîvanê em bernama xwe bi dawî tînin heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bêrîvanê kurmal Bejna bêrîvana mijdara kêmê. Fêndê da zinare bine dorê gul sozinin Lo ez marûmê xwe rê nizam ku va bê me egîdiyê. Ku va bê me. Sîng û berê. Bêrîvanan xirab kiriye Ruknê kaxaz kitêbê wê yo Dimirim milim. Bêrîvanê kurmal vî werezî leme leme gicî. Leme leme. Wey kurmalî nemnî çinye baqê gul sosina we dê bê me ceme egîdî. Bê me ceme. Herçî gawa pirsa sale sulxê gewa gozel ji min dikin çar tilînga bejnekê me yo lo qusûr tune.